Belê guhdarên hêja wek beriya çend kêlîkan me ji we re ragihand ku li li taxa Kiştaxên bajarê Dirbêsiyê û li mala firoşkarê Gazî Kamîran agirek hat lidarxistin çêbû. Niha jî nûçegihanê me Mihemed Mehmûd Beşar li wir amade ye. Dem baş kek Mihemed. Dem baş Serçava. Tu niha li wê de li cihê bûyerê amade yî, çi agahî li cem te hene û rewş çawa ye? Berê nêzîkî demjimêrekê agir bi mala Kamîran ketiye ku karê dabeşkirina gazê radibe. Heya niha sedema yê nexuya ye lê agir bi qenîneyên gazê û bermîlên benzînê nêzîkî wê hebû ketibû. Ti ziyanên ê canî tune ne, yanî kes birîndar nebûye, kes nehatiye kuştin. Qutabxane, xwendingehên derdorê jî hatine valakirin ji bo parastina jiyan û jiyana xwendevanan û hêzên asayîşê jî hatine derdora ew dê bûyerê dorpêç kirine, nahêlin kes nêzîk bibe ji bo parastina jiyana wan. Niha jî Burhan Osman ji ragihandina asayîşa Dirbêsiyê li vir amade ye, ew dikare agahiyên bêtir bide guhdaran. Kerem kin hûn dikarin bi wî re biaxivin. Dem baş bi rastî Dem baş kak Mirhan fermo çi agahî kem te hene. Em wek Sayîşa Dirbêsiyê em hazir bûn ser mesela agirê bi ev qat raket. Tiştê hat xwanîkirin xêmiyê gazê pê hebûn dagirtî bûn. Ev xwediyê mu'temidê me mesdera sebeba agir pê ketî bi rastî me nizanîbû. Bes em wek Sayîşê me hat me mentiqe dorayê vala kir. Malê dora wê jî me giş vala kir ji milet ji bo tê zerer negê wan yanî. Bi rastî hecmê dirara wan nexwanê heya vê lehza ji ber agir hîn xurt e. Kes nikar nêzîk wê bibe ji ber xême tê den yanî dirara wê ser milet hebe. Heya vê lehza heya ana tiştê heya ana tiştê giyayî me yanî dirarê meselen tişt milet wan nehat yanî zerarê meselen û dirarê madî yanî. Belê ji bo ji bo vemirandina agir kek Burhan we çi amadekarî kirin we çi hewldan kirin? Bi rastî me wek karê esayîşê wan bi kes nikar yanî heya payî ji wir nikar seytarê ser agir ji ber xênê gazê tê de hene yanî wê edarê ê ê cesedî wê çê bi rastî te ji bo wilo jî heya ana ev esayî jî nikar nêzîk wê bibe ji ber xênê tê de yanî her lehzak 10 saniye deqakê tiştek tê difecandin yanî. Hîn teqandin heye yanî hîn ku pê gazê teqandin lehzê heya lehzakê heye yanî ji bo wilo me re nikar xwe bispêre yanî. Belê. Bes Belê fermo. Teqînî heya ana heye yanî ji bo wilo kes nikare yanî ne em esayîş em karin tedexulê bikin û ne esayîş jî karin Wek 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 yanî wek wek ana deng tê te jî hîn deng dengê teqînê tê te yanî. Min got wek îtfaî yanî karib hinekî sivik bike yanî jî alîkarî Heval ji ber medaxilê rê ne musaade bike nêzîk were. Mesafet dûrî yanî her lehza ke şiziye yanî yanî millet mesafeta tim bide dûrî şiziye diyê wan yanî. Nas kir? Ji bo wilo ez tişta wilo ya nikare ana derê ser mewzû bikin. Yanî edarê madî wê hebin yanî ji ber heyana me me negiyayî tê nerînê ji alî wê alî agirî yanî. Belê kek Burhan ev agir di kamyonê de wexta got pêk hatiye. Ew malê cîrana ê derdorê wan tu kes ziyan Malê dora wê dîwar ma dîwar wan şewitîne bes mal wan na hundirê mala tiştê nehatiye. Belê. Yani yani heya vê lehza agir hîn yani dewam dike. Millet dûrî wê ne. Yani hecmê yani ji dûrî mezara de xanê gelkî mezin e. Yani millet pişt dûr tirsiyan bes elhamdülillah heya ana tê adrar wan ser millet nehatiye. Û adarê ma de jî gelkî kêm in yani. Dîrekê kareba şîd ma şîd wan şewitîne. Cê pê tiştek tune heya vê. Belê ême wek Radyo Dengê Zelal gelek telefon ji gunda hatin. Bi rastî xelk tirsiya bûn. Wek me tirsiyê digot êrîş li bajarê Dirbêsiyê pêk hatiye. Em dixwazin tu wan piştrast bikin. Bi rastî bira milet wilo gelkî netirse. Yanî qezak dibe di her derê bî çadir yanî. Heya tişt tune yanî bira milet wilo netirse yanî. Hecmê ê mezin ji tirsê çû yanî. Yanî ew hecmê agir ê şewitî bû gelkî kêm bû yanî. Bira millet wilo nedirsin. Millet fudûl cem wan heye bes tiştin nê. Mewzû zehf tê terê. Medaris wan giş balan tiştin nê ne. Dora yanî mentiqe yanî heya mesafeta 300 metro jî ixla bû ji medeniye û ji millet ji bo tiştek wan neye. Yanî taban asayîş û trafîk fermî kara rabûne. Wedayê tenzîmî û dûrbûna millet yanî. Belê kek Burhan endamê ragihandina asayîşê ji bajarê Dirbêsiyê zor spas bo agahiyên ku te dan Radyo Dengê Zelal. Gelkî spas ji bo karê we. Dengê Zelal. Belê guhdarên hêja, guhdarên Radyoya Dengê Zelal, nûçegihanên me li cihê bûyerê amade ne û çi pêşveçûn ya jî tu zanyariyên nuh ku bigihêjene destê Zelal em ê kêlîk bi kêlîk ji we re bidin weşandin. Em hêvîdar in tu kes nêzîkî cihê bûyerê nebe û em saxlemiyê ji we teva re dixwazin hêvîdar in ku ev agir vemre.